گورستانا گوندê Xilbîşê li nahiya Bamarnê. Digel xelkê gundî diçîne di nava goristanê piştî ku xelek hatiye agihdarkirin ku gorekê kevnar hatiye vekirin ku dîroka wî bû nêzîkî 200 salan ez zivrît û xelkê gundî dibêjît piştî ku gor hatiye vekirin her dûkê lî hatîne dizîn. Çiktene ser muhber sahtkenê ku werin ziyaretîne wetên sahtkenê ev hîm çavê xwe jî dibînin ku îna derê û hestiyê wî jî havê bû newa dirkav û kêliyê wî jî birîn û em nizanîn çi kes ew kî ew ene vê jî nizanîn. Berî 200 salane ev ziyaret helvêrê. Babet me gotî her yekê gundiyê me bixwe ye. Neyeke xerîb e jî. û kêliyê wî jî çi evê dînîne bi Xwedê kes le tiştekî dînîne. Hindek taswîrê seriyê şîrekî kalkekê ne tiştekê dî. Rêveberê şînwarên Duhokê jî dibêjît layenên peywendîdar hatîne agihdarkirin dîvçûna vê diyar dê bikin. ما وەک ڕێڤەبەریا شینوار و کەلەپورێن پارێزگاها دووکێ بنویسار ئاراستەی لایەنێن ئیمناهی کریە و دیفچوونەکە باشت سەر vê بابەتەی بکەن هەر زانیاریەکانی بگەهیتەمە ئان هەر کەسێکی دەست vê بابەتەیدا هەبیتن دێ سزا کاتون هەبیت دیفی یاسا شینواران و ئەف کارە هیویدارین کو بهێنە بنبەرکردنش بەر ku rastî yani diyarda kullanılan qebran hiç tiştek têdanîne yani mucerred tenê hestîkê mirovekî yani hem ji layenê exlaqî ve hem ji layenê ayînî ve wek şînwarî jî ve yani hiç rêgepê nehatiye danan pî şiklekî ve ku ev jûre kar e bihête kirin. Ev çendîn care ev diyarde li vê deverê peyda dibît. Ji ber hindê xelkê vî gundî daxwaza dîvçûnê dikin ji ber ku wek ew dibêjin ev bû cara duwê ye ev diyarde li goristana wan ser heldet. Dildar Arif Kursad News, nahiya Bamarnê.